Ji bo zarokên gunda dev ji karê xwe a karmendiya dewletê berda. Li navçeya Navsûra Amedê de gencekî Dersîmî 6 sal berê ji posta xwe a li saziya dewletê dest vekişand û li dikanekî de dest bi karê çêkirina dizbî, bazin û gerdeniyên ji Morya kir. Gencî 33 salî alevên ku ji Morya çê dike li beramberê pêlîstokekê zarokan difroşe welatiyan. Dûvre jî gund bi gund digere û wan pêlîstokan li zarokên gundiya diyarî dike. Sedema vê armanca xwe jî tîne ziman ku pêdiviya zarokên gundan bi hêsta bextewariyê hebûye. Wî jî biryar daye ku dest bi vê karê bike. Görünce üzülüyordum. Di sala 2014 da ez karmendê devletê bûm. Ji ber karê xwe tim li gunda digeriyam. Li gund min şevek ferq kir ku pêlîstokên zarokan tune bûn. Ev jî ji bunî min bû derd, min wê demê biryar girt ku divê ji bo zaroka karekî bikim. Ji bunî wî min dev karê devletê berda û min vê kargehê vekir. Li vê derê ez morîka çê dikim. Daxwaza min welatiyan beramberê perê moriyan pêlîstokên zarokan bistînin. Çalışıyordum, istifa ettim. Nurettin Büyüm amajepê dike ku gundîne muxtacin lê ji hin derfetan bêparin. Wî jî xwestiye ku zarokên gundiya bextewar bike. Vêga li navçeya Navsûrê de hemî qezenca dikanê xwe ji bo zarokan xerc dike. Gencê Zaza hetana 2000 gund û 275 navçeyên herêmê geriyaye û bi hezaran pêlîstok li zarokan belav kiriye. Biraz emek istiyor, torna istiyor. Ez heştê û yek bajarên Tirkiyeyê geriyam, min zarokê gunda dît bi çaliyê dileyîzin. Ez bi vîya gelek xemgîn bûm. Hetanî ana bi hezaran zaroka re rûniştim û pêlîstok li wan belav kir. Gava kêfa zaroka tê, ez jî pê kêfxweş dibim. Gundî ji ber tevgera min cana ew jî diyariya didin min, lê ez wan diyariya dîsa bi pêlîstoka de giş dikim. Tamamına gezdim, Güneydoğu'nun tamamı. Gencê Kurd dibêje bi çêkirina Moryan hem xwexwedî dike hem jî rûyê zarokan dikenîne. Nurettin dibêje vêga li mal bi hezaran pêlîstokên zarokan kom bûye. Lê ji ber pandemiya koronayê belavkirina wan hinekî paşxistiye. Lê dibêje di demekê nêz de wê gund bi gund bigere û wan pêlîstokan dîsa li zarokan belav bike. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed. Buna baltık damlalar.